Ev çend roj in behsa wê yekê tê kirin ku xelkê me ji Rojavayê Kurdistanê bi qaçaxî derbasî Başûrê Kurdistanê dibe ji ber ku rê hatine girtin yan jî derî hatine girtin. Îro jî hejmarek ji xelkê derbas bûn bi qaçaxî derbas dibin. Pereyekî zêde dane qaçaxciyan min hesiband rakir danî. Di van 10 rojan de nêzîkî milyonek dolar pere ji bo qaçaxciyan çûye. Yanî qaçaxciyan bi qaçaxî ew xelk derbas kirine û milyonek dolar qezenc kirine. Em ê îro behsa vê mijarê bikin. Di 10 rojan de zêdetirî 1500 xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê bi qaçaxî derbasî Herêma Kurdistanê bûne. Îro jî dawî karwanê wan penaberan derbas bûn û li kampa Berdereş ya parêzgeha Duhokê hatine bicîkirin. Li gorî çavkaniyeke emnî ji îro û pê ve rê nayê dayîn ku penaberên Rojavayê Kurdistanê bi qaçaxî derbasî Herêma Kurdistanê bibin. Penaber bi qaçaxî tên. Min got her penaberek di navbera 200 heta 350 heta 500 dolaran dide şebekeyên, dide qaçaxciyan wan derbas dikin. Berî niha Qaçaxciyan ji her kesekî ku bi qaçaxî derbasî vî alî dikir 750 dolar ji wan neferan distandin. Penaberên ku derbasî Kurdistanê dibin jî li kampa Berdereş têne bicîkirin. Dûmohî karwanê penaberên Rojavayê Kurdistanê ye ku rêk pê hatiye dan hatine Başûrê Kurdistanê. Pêk dihêt ji 183 kesan. Ji bajarên cuda û bi rêkên qaçax xwe gihandîne sinorî. Herêk ji wan di navbera 100 ta ku 1000 dolaran dayne qaçaxçiyan. Êdî rêk li hember wan hate dayxistin. Zarê min çar in, em ji bo meîşetê hatine vir û em hatin giştine vir. Em ji bo alîkariya we hatine ku me re misal. Wala em qaçaxî hatin, em meşê pênc saeta rê de man. Heta ku em gihîştine hindê pêşmerga, pêşmerga me gihande vê erkê. Hindek ji wan ji ber hejarî û bêkariyê. Hindekan jî nexweş hene, nebûna çareseriyên pêtivî berê wan dayîne penaberiyê. Sevan li nisawê zarê xwe hatin. Zarê me nisaxin, me çiqas wir kire misteşfa, tehlîl, teswîr, kesî jê fehm nekir. Herekî got nisawiya ke, î got iltîhab, iltîhabê xwe rabûye, î got mîjê xwe yî çiçik e, î got herekî şorek, î got dilê xwe yî qul e. Kesî dorxwe ji me fehm nekir. Êro bû mecbûr me xalê qeliba em hatine vir. Di mawê 10 rojan de 1534 kes ji xelkê Rojavayê Kurdistanê hatîne Başûrê Kurdistanê bi rêkên qaçax. Hikûmeta Herêma Kurdistanê biryar daye ku êdî penaberan wernagirin. Biryara heqîqet ez bawer dikim ji layê Wezareta Navxwe Herêma Kurdistanê hatiye û cîhatên emnî el wê derê agahdar kirine ku îro îro paş rêk nane çu kesî derbas bibe yanî rêka patin nayêne girtin nayêne vekirin. Ji ber wê kêşe me hane agahdar kirin me tîmê xwe ji wê derê vekêşane. Bes her haleteke emergency rû did tîmê me amade ne biçine wê derê. Ji sala 2014 were pêncem care pêlên koçberiyê ji Rojavayê Kurdistanê û Sûriya dihêne Başûrê Kurdistanê. Pênc kempên wan li sinorê parêzgeha Duhokê hene. Kempa Berdereşe li sala 2014 hatibû dirustkirin. Bû awarên Mûsil û dewrûberan. Sala 2017 kempe vala bû. Sala 2019 hate terxankirin bo penaberên Rojavayê Kurdistanê ku li wî demî qesta vêre kirin. Beşekê wan wî demî jî vegeriyane ve. Li sala 2022 ê êdî pêleka dî hat ku ew jî penaberên Rojavayê Kurdistanê ne û li vê kempê hatine akincîkirin. Eyûp Nesirî Rûdaw, Kempa Berdereş.